Spasiya hemû kesê alîkarî me kir, xelkê Rojava ê li Kurdistanê ne, ê li derve li Ewropa ne yanî elhemdulillah telefona ji hemû deverê ji min re hatin û alîkarî bû û perê vê emeliyanê ez berî sê çar roja ketibûm tayê din û çawê birayê min emelî bibe û Elhemdulillah di şev û rokê de perê emeliyana giştik hazir bûn û em kêfxweş in îro wê piştî ribik saetê înşallah wê Mihemed derbasî emeliyê bibe bi xêr û selamet. Îro emeliyayna saet yek e. Hetan em ketibûn hev de û emeliyayna gelekî dikelifî û me xwe avêt gelek munezemata û em çûn UN û ehlî na çûn UN bes li esef munezemata te alîkarî pêr nekir. Îca me ser Facebookê û di riya qenata wer qenata ark ser Facebooka bela kirin. Gelek alemê teberuat kirin û xêrxwa gelek xêrya xwe kirin û pere jêr şandin û elhamdulillah ana ka tekalîfê emeliyatê wîna bi cihûdê însanê ê dilêş pere jêr şandin. Û elhamdulillah anaka way piştî saet gidin emeliyayî nayê û em bi hêvî ne alem giş dua jêr bikin. Saet xweş bo qenatê û saet xweş şêk ke xwazî da pere dan gelekî memnûnê we ne û înşallah emelî nacihe bizna we bizna Xwedê Teala û dua duayê we û înşallah em rehet bin.